Rewişt û Twîtal, Hunerê Kurdî, ev ji kar û xebata Koma Zêwa bû. Koma Zêwa ku hate damezrandin bi dehê sala ku kar û xebatê dike ji bo kolator û hunera Kurdî. Me xwest em çend hevdîtina bibînin li bajarê Girkêlegê, îro em mêvandarî Koma Zêwa ne û berpirsê wênakê berêz Dilêr Bavê Dilo, Dilêr dema te şad bê. Ya te jî sersara û serçava hatin û em spasiya kanala televizyona Ark dikin ku li vê dê ji me re bûme mêvan. Koma Zêwa yek ji wa komên sereke ne li devera Dêrikê û dewrûberê wê ne. Koma Zêwa hatiye damezrandin sala 1983 a de bi navê Koma Karker. Li wê dê hatiye guhartin li çend gunda. Berê destpêka wê ne li gundê Girê Pirê li ser destê çend xortê pispor û zana û welatparêzê wî demî. Koma Zêwa hatiye gotî veguhestin li gundê Kortepan wê dê bûye koma karkera hatiye Tilcemanê koma Çarçira. Piştî sala 1985 dema ku Saddamî xwînmij komelgeha Zêwa berdûman kir li Kurdistana Îranê li wê dirê gelek zarok û pîrek û keç hatine kuştin û nexasim zarokê biçûk dibîstana xwe de hatine kuştin. Vê dê wênê wana xuya ye. Me navê komê ji ber wê komkujiyê me navê wê nakire Koma Zêwa ji wê demê heta weke niha ev komanî kar û xebata xwe dike li ser grûpana hunerî û em dîsanê spasiya we dikin û ku hûn bûne mêvanê me û ji ber vê yekê jî em diyarî we dikin straneke folklor ji dengê hunermend Erdogan Zaxolî û dewra xwe jî em jî ji we re dikine diyarî. Fermuk. Ğezali malikni Ey Ğezali malikni Akidara vurdikme tuyeni binileni Lele Ğezali gavne ecmali ben gavna دويت قدمي ودم على بابي من نصيب وتقل بابي مبكرة لجمانك تقي بالي وديت بدنك على بابي تفكري من النار تكري ريت تنظم ورقبتي لجبكو وتفقير بوم وتهجار بوم بندوار بوم بل جدواني والشابو خد كاميرا بنها خد قد يابو فوق مع الضالي خد يابو مش عظماني حتى رجيابو اعترافا دي يا مان يا مان يا مان. Desta yarê tu be desta pir dirj bû em sevisan. Desta yarê tu be desta pir dirj bû em sevisan. Ji bir bilanayê vîgan gul çilmisîn de gülistan. Ji bir bilanayê vîgan gul çilmisîn de gülistan. Davina minuta. kulanê. هوار اللمي. بحرواني وزدقريم ديشي دشرقينيم ديشي فلفل ضبيج وكباير باي باكوري ددلي كردستاني ديم دلي دلي هوار اللمي. بحرواني دلي كردستاني دمني دلي كردستاني دبني اشتياموي هوار اللمي. Benê bînerên hêja dîsa me vegerine cem mamosta Dilêr Bavê Dilo û em ê pirsê jê bikin dema ku koma Zêwa cihguhastî bû ji Girê Pirê ji Tilcemanê û keta di bajarê Girkêlegê de çi asteng li pêşiya we hebûn hejmara endamê vê komê wekû niha bû ku wekû em dibînin ku hejmara we gihaye zêdeyî 50 kesî yan hindiktir bû çi asteng pêşiya we de hebûn heta ku ne meseleyê ne pirsgirêkin civakî yanî wekû emnî jî rejîma Sûrî dikarî yanî xwest ku tedayiyê li we bike jî ekîd e wekû ku agahiyê ku em pê zanin yanî çi asteng di pêşiya we de hebûn. Em tev dizanin em di welatekî desthilateke diktatorî de bûn dema karekî halo roşinbîrî dihate kirin tengavî rejîmê gelekî têxista pêşiya va xort û keça de. Dema ku ji va gundê Kurdê ku me gotî em hate veguhastin hate bajarê Girkêlegê kom belê hejmara wê bêhtir bû ji ber ku bajar bû dema ku li gunda bû astengî çûn û hatinê gelekî hebûn xort û keç wî gundî çûne gundî dîtirê ku şanogeriya xwe dikirê ku dîlana xwe dikir bi rastî jî gelekî zehmetî hebû. Ser wa zehmetiya de jî rejîmê jî gelekî astengî çê dikir. Niha îro em bajarê Girkêlegê de kar û barê xwe dikin ji sala 2006 ve ez dibêjim belkî şengî ve hatiye bajarê Girkêlegê vê dirê hêzeke bihêztir bû bi xurttir bû xort û keça gelek. Gelekî xwe da ber vî karê hinê. Beşên çar beşê wê vebûn ê zaroka, ê dîlanê, ê şanogeriyê, ê mûsîqê beşê belê gelek karûbar hate kirin nexasim deverên rojên cejnên Newroza de. Koma Zêwa berberî bi gelek komê dîtirê re dikir û bi ser diket û kesên li dora me û kesên roşenbîr gelekî gelekî keyfa wan ji Koma Zêwa re tê. Niha Koma Zêwa hejmara wêna belê bêhtir bûye ji ber ku bajar e û em karin bêjin astengê dîtirê jî hene heta weke niha jî peyda dibin weke astengên aborî, xort û keçê me gelek jê derbeder dibin diçin dera lê belê em jî vî şerê hinê dikin û em vê berxwedana dikin ku Koma Zêwa bimîne ser lingê xwe û her pêş bikeve. Oh, ah delal.